ئیسا لە باژارێ خۆ نسرەتێ تێ ڕەتکردن و ئەو هات نسرەتێ جihê golê mezin bûbû û wek adeta xwe roja şemiyê ket kinîştê rabû ser xwe da got ji wan re bixwînê. Kitêba Îşaya pêxember dan wî, gava wî nivîsara li hev pêçay vekir wî ew cihdît gotê de wiha hatibû nivîsîn: Rihê xudan li ser min e, çimkî wî ez mes kirime. Da ez mizgîniyê bidim belengazan, wî ez şandime da got ez ji girtiyan re azadiyê û ji koran re vebûna çavan bidim bihîstin. Bin destan azad bikin û sala xudan û keremê bidim naskirin. Wî kitêb li hev pêça ew da destê yê berdestî û rûnişt. Çavên hemûyan gotkinîştê de bûn. Li wî diman îcar wî dest pê kir û ji wan re got: Îro ev nivîsara got we bihîst hat cih. û hemûyan ew erê kir û li wan gotinên wî yên merdanê yên got ji devê wî derdiketin şaşman û gotin: Ma ev ne kurê û sive. Wî ji wan re got: Bêguman, hûn ê vê meselê ji min re bêjin hekîmo de xwe bi xwe qenc bike. De ka wan hemû tiştên me bihîstin gota lê Kefernahûmê kirine, li vê derê li bajarê xwe jî bike. Hingê wî got: Birastî ez ji we re dibêjim. Tu pêxember bi dilê xelkê bajarê xwe tune, lê ez ya rastî ji we re dibêjim. Di rojên Elyas pêxember de çaxê ezman 3 sal û 6 mehan hatibû girtin û di tevahiya welê de xelayeka giran çêbûbû. Gelek ji nebî li welatê İsraîlê hebûn, îcar Elyas jî tu kesekî ji wan re nehat şandin. Belê ji jenebiya got li herema Seydayê li bajarê Serefatê dima re hat şandin. û di dema Elîşa pêxember de gelek kotî li welatê İsraîlê hebûn û ji nav wan jî nemana. Ji Sûriye pêve kesekî din nehat paqijkirin. Gava wan kesên di kinîştê de ev yek bihîst, hemû hêrs ketin û rabûn ser xwe. Îsa ji bajêr derxistin derve, birin ser kentala girê got bajarê wan li ser hatibû avakirin, da ku wî ji wê derê bavêjin xwarê, lê ew di nav wan re derbas bû û çû. Pirtûka pîroz Encîl. Silav û rêz xuşk û birayên hêja.